Kongreya çaremîn ya Meclisa Sûriya Demokratîk, MSD, a ku li bajarê Reqayê tê lidarxistin, bi qasî 400 delege hem li Sûrî û hem jî yên derve yên MSD beşdarî kongreyê bûne. Di nava kongreyê de careke din îşaret bi rola MSD ya di çareseriya krîza siyasî ya li Sûriyeyê de hate kirin û wê di kongreya ku dewam dike de jî hem di aliyê meclis û sazûmaniya wê de û hem jî hevserokên nû jî werin hilbijartin lê kongre heta van kêliyan dewam dike. Kongreya çaremîn a Meclîsa Sûriya Demokratîk, MSD, bi dirûşma Yekîtiya Sûriyan bingeha çareseriya siyasî, mîsogeriya Sûriyekî demokratîk a pir reng a ne navendî ye, li bajarê Reqayê tê lidarxistin. Ji nûnerên MSD yên li Sûriyê û derveyî welat 400 delege beşdarî kongreyê bûn. Pirsgirêkên navnetewî û heremî û navxweyî mijarên sereke yên nîqaşê kongrê bûn. Her wiha hate gotin ji bo çareserkirina aloziya Sûriyê bi davîkirina êş û zehmetiyên Sûriyan diyaloga niştimanî pêwîst e. Di kongreyê de Hevseroka MSD'ê Emîne Omer axivî û got, Kongre li gel mercên pir zehmet ên li ser asta cîhanî, navneteweyî û xwecihî tê lidarxistin. Divê em nirxên civaka xwe li ber çavan bigirin. Endama Rêveberiya Meclîsa Jinan a Sûriyê Suhêl Senûh jî axivî. Suhêl got, Jina Sûriyî di gihandina deng û êşên jinan de rolekî girîng lîst. Tevlî tevahî qadên jiyanê bûn. Divê heman derfetên nûnertiya welat di aştî û sazkirina destûrê de ji jinan re bên peydakirin. Hevseroka Meclîsa Gelan a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Bêrîvan Xalid qala xebatên MSD'ê yên ji bo çareseriya krîza li Sûriyê kir. Ji bo wê Meclisa Sûriya Demokrat her di nav liv û tevgerê xwe de, di nav xebatê xwe de heger siyasî be, xebatê xwe nî diplomasî wî de, di hemî xebatê xwe de dixwest û hewldanê wê hebû ku misogeriyê ji bo projeya Rêveberiya Xweser qezenc bike û destkeftiyên Rêveberiya Xweser biparêze û her tim di nava ser masê wê jî projeya Rêveberiya Xweser bû. Heta îro roj jî eynî ew hewldan e. Ji bo wê baweriyê me henin ku Meclisa Sûriya Demokrat di vê kongreyê xwe nîçaremîn de di eynê wextê de gavên pîroz û mora xwe her û her ji bo vê projeyê li dar xîne. Her wiha Hevserokê Nivîsgeha Têkiliyên Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Sîhanok Dîbo diyar kir ku bêyî Rêveberiya Xweser û MSD'ê tu çareserî ji krîza Sûriyê tune ye. Dê bi rastî şert û mercê ku MSD an jî Meclisa Sûriya Demokrat hate damezrandin, di ji wî çaxî de armancekî wê yî sereke hebû, hêzên siyasî û partiyên siyasî û kesayetên demokrasî nîştimanperwerî li Sûriyeyê wekî ew em bibêjin îtarekî û yekbûnekî di navbera wa de çêbibe. Îro her kes dizanê bi rastî MSD rolekî xwe yî sereke wekî ser asta Sûrî giştî de heye. Gavin muhim davêjê rêveberiya xweser ciyê xwe di prosesa siyasî a Sûrî ku negirê, em di wê baweriyê de ne ê çareseriya siyasî a Sûrî gorî biryara navnetewî di do di do 54 ê nîne bê. Sînevîzyonek li ser kar û xebatên MSD'ê di pênc salên dawîn de hate pêşandan û nêrînên beşdaran hatin girtin. Her wiha peyamên pîrozkirinê yên ji aliyê partî, hêz û kesayetên niştimanî ya Sûriyî ji hundir û derve ve hate xwendin. Tê payîn ku kongre îşev bi dawî bibe.